Lê di bin navê şiarata di bin navê netewî de û bi hestê vê civakê bixwaze bilîze, civak ji nema wek berê ye. Civak dibîne. Belkî berê zêde însanê me di alî polîtîkayê wê de ne li pêş bûn, di alî xwendinê de, di alî agahiyan de yan ne wisa ye. We pirsa bavê sîstemê dikir ka bavê sîstemê li kur xuya ye, ne xuya ye, wenda ye, ne wenda ye, pkk tiştek pê kiriye, pê nekiriye. Em em îdî hînî daxuyaniyên mamoste Aldar Xelîl bûbûn û ji nişkî bi pkk ew kaniya şêrîn û a zêrîn a Zanebûnê a Aldar Xelîl li ser me çikan li ser me qut kir û va dîsa berda. Xuya ye Aldar Xelîl dîsa vegeriyaye ser sera ser çava û dibêje camêr gelê Kurd ne wekî berê ye, zanebûn heye, alavên ragihandinê heye, şopandina înformasyona heye dibêje yanî gelê Kurd nema tê xapandin. Ser vî esasî li ser vê bingehê li ser vê axaftinê ez ê piçekî bersiva hevalê Aldar bidim. Mere wilo bêhna wî fireh be û apoçî jî piçekî wilo mejiyê xwe vekin. Ji ber ku apoçî wilo perwerde bûn û hîn bûne ku wilo serê xwe çawa aldar serê xwe ji cum'a re ditewîne, pêl serî wî bikin, pêl qirka wî bikin, pêl zikî wî bikin, çi bînin serî wî li ber dilî wî şîr û şekir e û hingiv e. Hinek apoçî jî hene bi rastî wilo ne yanî. Yanî ne ku ez wan Ew ê bi gotinê Aldar qebûl bikin. Ê bêjin e heval Aldar heval e, şoreşger e, birîndar e. Distî wî di nava şer de çûye, emrê xwe qedandî, porê xwe di nav de spî kirî û ji van çîrokê ha nizanin teşqelê Aldar. Gelê me yê Apoçî nizanin Aldar li Libnanê çi bû. Di nama dema di nav PKK'ê de nizanin Aldar berî tevlî PKK'ê çi bû nizanin yanî. Aldar nas dikin heval Aldar û siyasetmedar û bavê sîstemê û nizanim çi. Lê çîrokê Aldarê li çiyê teşqelê Aldarê li çiyê eleqeya wî têkiliyê wî bi hevalê wî re têkiliyê wî bi kadrên PKK'ê re jin û mêr û bi taybet jin. Van meselê han nizanin yanî. Wilo bi çavekî melayket li li Aldar dinerin. Lê qurbaniyên Aldar pir in. Di nava rêxistinê de û ê ku di nava PKK'ê de heta niha mayî Bahoz dibe, Aldar dibe, Şahîn dibe, kî dibe. Li ser gewdê hevalê xwe mayî. Ev ya yanî qet'iyen ha. Ne tenê Aldar, Cum'a bi, Duran Kalkan bi, Qereso bi, kî bi li ser gewdê hevalê xwe di nava rêxistinê de mayî. Hevpeyvînekî nû bi Aldar hatî çêkirin, yekî reben yanî rojnamevanek habe çikeyî sivil pela xwe binere û erê heva te te da diyarkirin û te da zanîn û te xweşik şirove kir û te ti tune yanî ku ew hestê rojnamegeriyê ku rabe ji Aldar re bêje na yan jî înformasyonekî cida wekî rojnamevanekî serbixwe wekî rojnamevanekî ku rabe Aldar tengav bike. Rabe Aldar wî tê xizorê. Tune. Heval te da diyarkirin we çi got û wan çi got û van meselê hanê. Tiştê rêxistinî yanî zanebûna vî rojnamevanê reben vê pê re hevpeyvînê dike. Pirsek dike dibêje rewşa xwelîseriya demokratîk li ser vê esas yanî ji mer bide zelalkirin niha Xwelîseriya demokratîk bi ku kû derê dir diçe, rewşa wê çi ye, dahatuya wê, paşeroja wê çi ye. Lê berî wê ji mer vegere şerê cîhanê ê yekemîn û ê duwemîn û kurd wê çaxê çi bûn û çawa bûn û rewşa wan. Ji bo ku ti rewşa Aldar Xelîl û pkk û sîstema pkk di Rojavayê Kurdistanê de ti rave bike, ti şirove bike. Gerek Aldar Xelîlê me vegere şerê cîhanê ê yekemîn û ê duwemîn û behsa rewşa Kurdan bike. Şolê Apo yanî Apo jî ji bo ku piçekî behsa çi bike? Behsa vê vê bike wê vegere berî dîrokê bi 2000 sal, 3000 sal vegere Sumer, vegere nizanim kî derê. Û ja hemû wilo ji ketûber çmişta wilo li hev bîne û bide têxi nava pirtûkekî bidin kadrê xwe û rêxistina xwe û serok Apo û serokê Newewî axivî wana jî qebûl bikin. Apoçî qebûl bikin. Ev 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 za ev filozofiya mezin, ev ramyariya mezin a serok Apo qebûl bikin. Yanî nezanî û cehalet heya vê dereca hanê ancax di nava terîqeta, di nava hereketê cîhadîst hebe. Û di nava PKK û nava yanî min tevgerên çepgir min ser wan xwendine. Bes wekî PKK wilo dogmatîk di nava çepgerê tevgera çepgirî di di dinyayê de çênebîye û di nava kurda jî de çênebîye û çênabe. Çênabe. Aldar wê biaxive ji bo bersiva pirsekî bide vegerin wê vîdeo hanê daxuyaniya Aldar ê ê dawî zêdetirî 16 15 deqe diaxive ji bo ku bersiva pirsekî û bersiv jî nade. Xwezka bersiv jî bide yanî ji bir derbasî dîrokê dibe û behsa şerê cîhanê û behsa Churchill dike û înformasyonên tewşomewşo yanî ez ana dikarim wekî eynî wekî normal yanî mamosteyekî ku rabe yekî şagirt biaxive û înformasyonê aldar jê re sererast bikim ku aldar rûnê ev ev înformasyonê ku tu dibêji ne rast. Şaşin û jêr sererast bikim lê wextê me teng e û ez wextê we jî nabim yanî. Ev Şuxlê hema ji 16 heya 20 deqê ewil bersiva pirsekî didu û xweziya jî ma yanî bersivana. Piştre berê xwe dide rewşa Kurda. Yanî di nav re behsa ja Îngilîz û Amerîka dike û Îngilîz û ja behsa sîstemê dike. Sîstema dewletbûyînê û ji ber ku em dervayê sîstemê ne şerê me tê kirin. PKK dervayê sîstemê baş e birê min tu dervayê sîstemê yî tu û serokê te û partiya te baş e ji bo bi sîstema dewletê re ev 25 sal we xwe çirandî. Hûn çima dixwazin hûn û sîstema dewletbûyînê a Tirk li hev bên? We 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 yani tiştek nema we nekir. Baş e ka vê ji min şirove bike vê ji min rave bike. Hûn dixwazin bi sîstema dewletbûyînê a Sûrî re li hev bên. Ma ew jî ne sîstema dewletbûyînê a ku tu rexne dikin. Ka vê bêjî ev van nakokiyên ku di nava rêxistina we de heye. Hûn li dijî sîstema dewletbûyînê ne û dixwazin yanî tevlî vê sîstema dewletbûyînê jî bibin û bi vê sîstema hanê re we xwe çirandî têkevin nava diyalogê jî û guh nadin we. Ê ê ê ê Rojhilata Navîn îja ber de ê cîhanê. Heqwa sete qurbanî bi Amerîka ji bo Amerîkiya de Amerîkî îtîraf te nakin. Rejîma Sûrî îtîraf te nakin. Rejîma Tirkî îtîraf te nakin. Îran kesek di vê dinyayê de kesekî sîstema te, rejîma te, desthilatdariya te te nas nake û tu dixwaze ene kese bi zorê were te te nas bike. Ê herê îtîrafa xwe di ber kesên ku te di ber wan di qurbanî dayê bide qebûlkirin, piştre wê ene kese jî heqê te li ser serê ene kesê xem nake bere were te qebûl. Kesek te qebûl nake. Kesek te îtîrafê bi te nake. Rejîma Sûrî ku tu dibêjî min rejîma Sûrî parast te nas nake. Amerîkî te xwase 15 16 hezar kes keç û xort xist bin axê Amerîkî te nas nakin. Wekî şervan al te diner wekî kirê girtiya wekî kurtêl xwe ra. Tu tu vegerin axaftina wî binere bê çawa şirove dike hêzên navneteweyî Amerîka û koalîsyona navnetewî li dijî terorê çawa nêzîkî Qesedê û PKK û PYD û HSD û MSD avan hemû kesê han hemû wekî şervan pesnê qehremaniya wan dide lê statûya wan î siyasî naz nakin. Baş e ev ne kurtêlxurî ye Ev ne xulamtî ye, ev ne erzanî ye, ne heyfa Kurda tu têxivî yanî têxivî rewşa hanê û. Behsa sîstema dewletbûyînê dike û behsa ku xelk me qebûl nakin ji ber ku em ne wek wan in. Xelk te qebûl nakin ji ber ku rêxistinekî terorê li dû te ye. Xelk te qebûl nakin ji ber ku tu xwe ji rêxistina terorê qut nake. Ew ê te qebûl bikirana, Amerîkî wê te qebûl bikirana, Tirk jî wê te qebûl bikirana. Û hemû kes, min jî ez jî wê te qebûl bikira, enekese jî te qebûl bikira, Kurd jî wê te qebûl bikiran. Lê xwe te xwe dûrî Te rişma xwe nexista destê Cemîl Bayik û Duran Kalkir. Me hemû te qebûl bikirana. Ê te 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 Kurd û Kurdistanê hemû firotî PKK. Te hemû firotî Cemîl Bayik û meqamê ku Cemîl Bayik dayî te. Tu newêre rexne ne li Apo bike, ne li Cemîl Bayik bike, ne li PKK bike. Kalaş bir rexneyekî li PKK bike. Rexneyekî li Cemîl Bayik bik. Rexneyekî li Duran Kalkan yan jî li Mustafa Qaraso yan jî li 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 Murat Karaylan bik. Ez te bibînim. Ez zilama bibînim ku tu rabir rexne li wan bike û tu di wî cihê hanê de bimîne. Ya biraderê hêja tu hatî çi dibêje te? Yanî çend reben û û nezan û cahil hene û ji te serê xwe bitewînim. E heval aldar. Rast rast dibêje heval aldar. Naxwînin, naşopînin, li dû te nagerin. Ne çîroka te ya di nava PKK'ê de nas dikin, ne çîrok, ne ev înformasyon û ev analîzê tu ji wan re dibêje, naçin li dû te nagerin. Biçûna li dû te piçekî bigeriyana wê nas bikirana bê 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 yanî kaniya vir û derewa. Wê wilo vînekî nêzîkî te bana. Xem nake kala vî biraderê han guhdar bike bê çi dibêje.